Te kela bijdêne, hewa wa dagre. Te hedefê zanibê, tê rêya wê bibînî. Rê dirêj e, dem kin e, bajo heta mirinê. Pêşiya xwe binere, bajo, bajo, bê xwe nemêne, bajo, bajo. Rê dûr be jî, bajo, bajo, dilê xwe bigihêne, bajo, bajo. Pêşiya xwe binere, bajo, bajo, bê xwe nemêne, bajo, bajo. Silav otomobîlhezên hêja, hîn bi xêr hatin kanal otomobîla min. Îro ma rî dîr û dirêj qetan hatin muzeyê otomobîlan de ku em bibînîn otomobîlan herî kevnî klasîk. Bugatti, Rolls Royce, Cadillac, Ferrari. Em îro bi şölenek mezin re hatîn pêşiya hewa. Dema tu behsa otomobîl û estetîk bi hev re dikî wan markeyan tê bîra te. Wan otomobîlan otomobîlên îkonîk î klasîk in. Wana gelemperî ji bo însanên dama dawî xwe gelekî xweş zanit rê ye. Werin em bi hev re bibînin otomobîlên me çawa ye. Cunningham, Vi markeyê otomobîla amerîkî ya klasîk û nadîr e, wekî mîna lûks û xweşik ji bo dewlemendan tê naskirin. Vi modelê êdî li ser piyasa de nîne, ti otomobîlê çê nake, bes wextê xwe de vi demê de yek ji otomobîlên herî qîmete bû. Vê heft motorê mezin û ji bo hêzê hatibî çêkirin, ji ber û performansê wî gelek bilind bî. Hên jî dibînin otomobîlek taybetmendî yekperî bû, dîtinek gelek xweş. 1938 î Packard 12 Torpedo Cabriolet. Ew otomobîlê dibe ser zalomên şerê şopê kiriya baxa ye. Hewa heyatê xwe de otomobîl dît vî qeşeng. Bi otomobîlê qeşeng ya, lowa, cindî ya. Bi motorê xwe yê dîrokî 12 silîndirî Dizaynê xwe yê ber bi çav, ev Packard di nav otomobîlên klasîk de derfetek e. Taybetmendiyek serlêdonîn ji bo hunerê otomobîlê ye. Niha ti car otomobîl çênakin ne li ser piyaseyîn, bes bi forma xwe yê torpêdo cabriolet ne tenê ji bo şofêrî, her wiha ji bo şanazî ye. Ev her sedanek ne tenê wehşiyek e, mîna penek dikeve nav berhemên hunerî. 1948 Cadillac 62 Salty Cabriolet. Xemirî xwe xemilondî li ser hêla lûksê evlehiyê Emrîkî û Ewropeyê tenê du liv hatine hilbirandin û bi dîzaynê xwe ya serfiraz û hunermendiyê va dibin. Ew wehşî rêbaza xweşbîn û serfirazê salan çilan nîşan dide. Ne tenê otomobîlekê wek heykelek xuya dike. Bi çavê min ogirî pêta. Yeksanî sifir heta sedî Tu zanî tu ne bê hedî Ez kovî me nabim kedî Ez im serhedî ne serhedî Ah ferq nake tu ku yî Tu ji ku hatî û tu ku de diçî. Rolls Royce 1969 Phantom şeş Rengek ecêb, rengek bi hempa. Herî bikin dîzaynê we, ji farî wî bigire heta siradeyê we, dîzaynek ecêb hatiye çêkirin. Vê otomobîlê tenê 374 liv hatiye çêkirin. Behtir navdarî dinyayê vê otomobîlê ajotiye. Elvis Presley, Elton John, Queen Elizabeth. Wow! Ew otomobîl di dîroka otomobîlan de ew otomobîlê ku cara ewil bi neftê xebitiye. Di gel vê otomobîlê ji motora ku bi buxarê dixebitî demildest derbasî motora bi neftê bûye. Kê dizonî em ê vê otomobîlê yekemîn bînin? Min ji bahawa dîtê kêşo. Vê otomobîlê bi wextê xwe de ji ber ku nû darketibî bênovî. Hêj novî benzîş peyda nekirîbûn ji ber wê Ji bo vê otomobîlê digotin otomobîlî bêhesp. Kê dizonî tê Benz otomobîlên hende xweşik çêkit, nava jiyana de otomobîlên herî popîler çêkit, dilî ciwanî ma ew qas girit bes hîn dibînin çand pêş ketiye. Ava ji otomobîlî awilê nava dinyayê de popîler bûye. Bi berhema xwe yê mezin û bihayê xwe yê herî kêm ve Henry Fordê otomobîlê ji bo gelek hesan û her kesî gihiştî kiriye. Ev roadster mîna nîşana înovasyon û serlêdanê di nav otomobîlan klasîk de cihê xwe girtiye. Hegî hîn vîdeoyên zêde ji ma dixwazin ma parve bikin, kanala me yê youtube bişopînin, her tim bi me re bimînin, xêrî xweşî.